Li ser navê Rêxistina Kongra Star û Koma Jinên Zenûbya destpêkirina kampanya Jinên Sûrî di bin dirûşmeya Bi hevgirtina jinan em ê Sûriyeke azad, nenavendî ava bikin. Sûriya niha di qonaxeke veguhêz a krîtîk re derbas dibe ku tê de hêviyên ji bo guhertin bi hewldanên ji holê rakirinê têne kirin û projeyên bicihkirina bêy ku hebûna jinan di cihên biryarê de misoger bikin, têne nûkirin. Bi berçavgirtina tundûtûjiyê berdewam dike. Bêparhiştina jinan û û kêmbûna dengê wan di qadên siyasî û civakî de. Em hewcedariyeke lazgîn dibînin ku dengê jinên azad yek bikin û enerjiya jinan veguherînin hêzeke siyasî ku bikaribin projeyeke edalet, demokratîk ji bo Sûriyeke nû şekil bide, demokrat bibe. Ji vê hewcedariyê û ji vê îradeya jinên Sûrî ya berxwedêr û avakirin em îro kampanya xwe ya jinan di bin dirûşmeya Bi hevgirtina jinan em ê Sûriyeke azad, demokratîk, nenavendî ava bikin. Em kampanya xwe dest pê dikin. Ji bo wefedariya giyanê şehîd Hevrîn Xelef ku bi îradeya xwe ya azad wateya pêşengtiya jinan a berpirsyartî û projeya jiyana hevbeş û wekheviya di navbera gelan de temsîl kir, rêwîtiya xwe didomînin ku bawer dikir ku bê azadiya jinan aşîtî û beşdariya wan a çalak demokrasî nabe. Ev kampanya ji rihê Konferansa Jinên Sûrî ku di 20 Îlûna 2025 an de li Hesekê ku bi însiyatîfa Rêxistina Kongra Star û Koma Jinên Zenûbya hate meşandin, bi beşdariya zêdetirî 600 jinan ji rêxistin, tevger, sazî û mecalisên jinan yên civakî yên ku cihrengî hate kirin, hate lidarxistin derdikeve holê. Konferansê piştrast kir ku jinên Sûrî êdî ne bindest in, lê di şekildana dîrokê de çalak bûn. Wan tekez kir ku avakirina Sûriyeke nû tenê li ser bîngeha edalet, wekhevî û îradeya azad a jinê wê pêk were. Kampanya me tekoşîneke kolektîf a li dijî polîtîkên dûrxistina li dijî hewldanên hewldanên qirkirina destkeftiyên jinan û li dijî hemî hêzên ku hewl didin hewl didin civakê veguherînin veguherînin civaka baviksalarî desthilatdariya kevin. Ev kampanya kampanyeke ji bo Sûriyeke nenavendî, demokratîk bi pêşengtiya jinan û bi modeleke nû derkeve holê. Divê jin di dilê pêvajoya veguherîna demokratîk de bin, ne li ser sînorê wê bin. Armanca kampanya, yekkirina helwestên jinan di Sûriya nû de avakirina hevgirtineke jinan a netewî ya berfireh ku bikaribin bandorê li pêşeroja Sûriya nû bikin. Tekoşîn ji bo destûreke demokratîk û edalet û wekheviya zayendî ya tevahî garantiyê dike ku mafê siyasî, aborî û civakî yê jinan diparêze. Parastina destkeftiyên jinan li Bakur Rojhilatê Sûrî weke destkeftiyeke netewî yê hemû jinên Sûriyeyê ye. Rûbirûkirina tundûtûjî û şer û amûrên xweparastina jinan û zêdekirina hişmendiya civakê li ser têgînên edalet û wekheviyê. Misogerkirina temsîliyeta jinan 50% di hemû saziyên rêveberî û biryarên yên Sûriya nû de. Avakirina toreke hevgirtina jinan a herêmî û navnetewî ji bo gihandina dengê jinên Sûrî ji cîhanê re û berfirehkirina piştgirtiya navnetewî ji bo doza wan. Bernameyê kampanya Kampanya me di 12 Cotmehê heta 12 Mijdarê de didome li ser sê qonaxan. Qonaxa yekê kampanya li bajarê Qamişlo û Reqayê tê destpêkirin bi daxuyaniyeke hevbeş bi navê Rêxistin û Tevgerên Jinan di pêşengtiya Kongra Star û Zenûbya de ku helwestên xwe li derdora daxwazên xwe bikin yek. Rêxistin û çalakkirina bi spotan û peyamên hevgirtinê yên ku bi riya Kongra Star û Zenûbyan de. hatine berhevkirin beşdar bibin. Ev roj ji bo bîranîna şehadeta heval Hevrîn Xelef sembola îradeya azad a jinan hate hilbijartin. Qonaxa duyemîn, 18 Cotmehê, Rêxistinkirina rêzeçalakiyên di nav de peyamên hevgirtinên yên navnetewî ji tevgerên jinan li li her çar aliyên cîhanê ku ji bo piştgirtiya jinên Sûrî têne belavkirin. Semînerên diyalogên jinan ên ku li ser van mijaran nîqaş dikin. Rastiya Sûrî û daxwazên jinan û pêkhateyên wê yên cuda. Têgeha xweparastina jin û perspektîfa jineolojî û ezmûna Yekîneyên Parastina Jin YPJ, ezmûna avakirina civakeke demokratîk li Bakur Rojhilatê Sûrî weke modeleke azadiyê ye. Ezmûna jin li Rojhilata Navîn û cîhanê weke li Filistîn, Hindistan û Amerîka Latîn di tekoşîna azadî û aşîtiyê de. Qonaxa siyemîn. Çalakiyên dawî 12 Mijdarê, kampanya dê bi pêşkêşkirina berhevkirinên materyalên mîna vîdeo, daxuyanî, wêne, gotar û her wekî din bi dawî bibe û dê ji rêxistinê navnetewî, parlamentora, ajansa Netewên Yekbûyî û rêxistinên mafên mirovan re were şandin û banga piştgirtiyê ji bo projeya jinan di Sûriya ji bo avakirina welatekî dadperwer û demokratîk were kirin. Di dawiyê de bi vê kampanyê em piştrast dikin ku tekoşîna jinan ne daxwazeke qismî ye, lê belê mifteya guhertina radîkal li Sûriye ye. Sûriyeke demokratîk bê pêşengtiya jinan ne mumkin e bê avakirin. Sûriya demokratîk wê bi reng û deng û mafên jinan were avakirin. Rêxistina Kongra Star, Koma Jinên Zenûbiya, 12 Cotmeha 2025. Jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.